بله سیاستا AK Parti de Prusya helbijartan da taybeci giri dayı deng derin Kürt Ali Kari Serokeri Xisnin AK Parti'ye Diyarbakır Zeki AK Koç Meyvani Mine Silav Bote Keki Zeki Kek Zeki Prusya helbijartini dest bekiriye yani atmosfere germ ya siyasetiyle Türkiye'de jiyandın Leyl gur rapirsiyan istatistik etin kirin اتفاق ملت جا AK Parti و اتفاق جمهور زیدتر دنگ دگره و روشه گر تجمره بنرخینه هون چاوا دنرخینن که گزک بله de Türkiye de 2023 da hil birjartırık pir green ve bebe de dere da kadara gelek milleta ted sekrandiye. Ev çi? La ali ki AK Parti o eki destek dayı MHP'yi la ali dinin şeş hep partiye de giyan hevdu. Ev çi? Siyasetik de şopinin. Fakat anad belli ki vane ki tiştek beden vi millete tüneyi. Tarih ali ki tekerrür dükü. 2023 da CHP tek partiye de hatta ne 2025 iktidar etmeyi o tutuştuk ne dahi bir millete hatta iro problemi mezinek Türkiye peve meşgulü tohume wan problema wan derdana duvi bistu hat sala datiyabetini tek parti Türkiye hıstı cenderaki mezin. Evveli hebunu tünebuna kurda inkar kiri. Mafi an inkar kiri goti kurtunun. İroji meze dikin ki ligora xo divi ez kurda destek bikim hink hak hukuk edine bidim. Veya sadece keti sıkıntıya duhazı bi hava ki rahat bir seçime de hink tuşta pejde bebe muvaffak bebe. Başa kek zeki yani kek zeki gerem bigirine destanuha AK Parti'ci 21 sale de desthilatı dey 21 sal. Nuha mesela Serok Omar, Seroki AK Parti Brez Erdoğan dibêje Pirsa Kurd nemaye. Me pirsi Kurdan hemû çareser kirine. Lê Kurd dibêjin pirsa me heye nirxandinê ji te bigirim. Kerem ke tê çi bêj? Bele. Erdoğan Serokomarê Türkiye'yi. Türkiye du jirak Cumhuriyet dest pê kirî hetanî îro hatî em wî şopê wexta teqîb bikin. Van pirsê giran van mesele giran ji wî başqatir kesê dest navêtiye. Heta di 2005 wexta hatî Diyarbekir li wê derê gotî piskirêka Kurd piskirêka demokrasiyê heye aydê min elif ya xwedî derdikevin. Li gora îmkanê xunê wê rûyê heta 2013-14 gelek tişt kirî. Fakat Erdoğan ana dibe ki vekî ana ve anî ziman piskirêka Kurd nemayî. Ek nema bajê nedat xeberdanê. Mutlaka hink tişt heyî ki tê ortê. Ama enviya jî karin iddia bikin ki li Türkiye ji Erdoğan û ekîba wî zêdetir êk kare bi dest bavê ji vî meselê tune. Tu liderek, tu ekîbek, tu zihniyetek vî cesareta hanê ray nedayî Türkiye. Başa ez pirsekê bikim kek zekî. Mesela partiya dêba. Di bernama xwe de, di destûra xwe de dibêje ger em bûn desthilat pirsa mafê zimanê dayîkê yani zimanê zikmakî em dê bikin zimanê perwerdeyî Kurdî. û Kurd û Türk wê wekî hevûdû mafê wan hebin, mafê wan yeksan bin. AK Parti di çerçeveya perwerdeyî bi zimanê Kurdî.
nasandina fermi ya zmanê Kurdî. Dikarê gavê bavê jê keksek. ولاتی که وقت ترکیه اتم و دایم درم 1923 حتی پنجی تم وان توخم وی ایش و علمه دوی وقت داتیاویتنه ایک ایرو ادعا بکم بیازویا دوز بکم کارم حق و حقوق عادل بینم orta اویا نه وان پارتیک دوا پارتی ویا gelecek partine eğer ne tavan heba vanad iddiayı xuda pir samimi bana her du jinav AK Partiye hatine vazife mezin deste vanda bi yetki vane mezin hebu roki vane banya zaman yek roki Mecde ve Ahmet Davutoğlu Ali Babacan van gotuna ne bihist Jübervi havayı gotun ayrı bici anin ayrı ev bu xuşi zanin ki ve tüccari bir sere xo ve vane deru dora xo Türkiye ne bin iktidar ev ya baş zanin Belê. Zeki her wiha zeki em rewşa dengderên Kurd bigine desta. Niha li gora îstatîstîkên ku ev dezgehên rapirsiyê çê dikin. Yani her du alî jî nikarin serokkomariyê û destilatê bigirin dest heger dengderê Kurd destekê nedin. Yani bu Kurd destekê bidin dikarin ser bikevin. Yani vê proseyê tu çawa dinirxîne yani bandora dengderên Kurd weke AK Parti hûn çawa dinirxîne vê em awilî megol vî welatî piskirêkî Kurd heye ek anî ziman jî emin ek hin gav avêtî emin ama tu bibê em bixwe bibên vana ji bona mavê milletek li Türkiye yalnız nüfusa 25-30 milyon bi li gora van hak û huquqa beslinin kêm hîna AK Parti imkan bi destê wî keve li gora proje planê hene ê vana bi cî bîne îjarê Kurd gerek AK Partiye bi tenê nehêlin destekê bidine gelek tiştê mezin dike di van rojê nêzik da ekem karin bîne bîra xwe hepsxana Diyarbekir Adalet Bakanî rabû dewrê kültürê kir ev ya îşik mezin e ez bi xwe jî dawetlî wêrê bûm em çûn wê derê însanek li wê derê di wan zîndana de îşkence dîne bi gurûra wan hatî lîstinê wan însana gelek ji wan li wêrê bûn wan bi xwe jî digo me rokî ewa xeyal bîne nedikir tu dû hezar û ji xwe ev îşkence di heştê de û heta heştê û çara dû 4 salê zalim da gelek însan perîşan kirine ji Ecevît bigir Demirel, Tansu Çîler, Eşterbey, Mesut Yılmaz gelek hatin serî ama yekê nanî ziman yekê neveribû neşter li viya xista Keksekî meselekî din heye êgo Kurd münaqeşet kin mesela min diyar ki yani AK Parti 21 sala dest hilate niha di hilbijartinên dawî de gelek şaredarên ku HDP girtibûn qeyyûm li ser wan danîn gava got qeyyûm danîn wan qeyyûman navê kolanan êgo bi Kurdî bûn guherandin malperê xwe ê şaredariyê guherandin got bi Kurdî bûn ji ber wê yekê li ba xelkê baweriyek jî belkî çê dibe dibêje ku AK Parti ji standartên xwe destpêkê dûr ket yani taybetî jî dva salên dawî de ji wan nirxên ku AK Parti li ser durust bû dûr ketiye tê vê bersivata ji bo vê yekê çi yek kêzek ha em bi xwe jî wextek ji mesela qayyûma xeber didin em carna dibên ki fabrika ayarlarına dönme yani AK Parti ji rak derket ortê û li vî meselê mêze kir hink îcraatê baş kirin îro dûrî wê derê sebep di mesela qayyûma da em gişt li qarşî qayyûman e qayyûm çi li qarşî îrada milletê tiştike ama ev partiyekî îro özellikle
ام کارن ببین HDP ما gelek jarî di programê xwe da jî em dibin. Merivek hûn tînin dikin namzet, dikin belediye reîsî, dikin milletvekilî. Bira hinkî însanek dosyayê wan tunebe bi devletê cebelleşme nekiribin. Hûn derin ku dibên devlet li me me'na digere. Madem li me'na digere, însanê dosyayê temîz bi wana bîn bik namzet. بله İjarê evê kana bunu kayyum, wana AK Partilînin, kaymakamın, valîne vesaire. Ha hûn ê bibin irada AK Partiye hatî werê. Bi irada AK Partiye hatî fakat AK Partili jî gelek îşê xwe bi wan qayîmanî karin bidin kirin. بله Eger di ciyê wan da êkî etiketa wî rast be rast AK Partî be texmîn dikim hem AK Partiye daha rahat bixebitiya hem jî wê daha nêzî milletê bûne. Em bi xwe jî jê nememnûnin. Em dixwazin kî carek dinê ne qayyum tayin bibin ne jî van partiyê em dibin însanê li qarşî sîstemê û li qarşî toplumê wan însana bira nekin namzet însanê rast û durust bînin van problema bira tekerrür nekin. بله سپاسیات Yani اتکم mesela بله qayyumtiye em bi xwe jî ne memnûn. بله سپاسیات اتکم که زکی آکوچ علی کاری سروکری خصنا آگ پارتی دیار بکری کش دیار بکری تو میوانی